Şaredariya Gel a bajarê Kobanê di plansaziya xwe ya nîvê salê de cî daye sererastkirin û ziftkirina riyan. Derbarê mijarê de endamê şaredariyê Fewazil Fawaz Ehmed axivî û destnîşan kir ku amadekariyên wan ji bo projeyan didomin û got, Projeyên me yên sereke ji bo sererastkirin û ziftkirina riyan in û bi taybetî di nava bajarê Kobanê û taxa Şehîd Barîn ango taxa nû de. Îsal dê bi piranî xebatên me ji bo sererastkirin û ziftkirina riyan bin. Ji bo projeyê me 2025 zaten demek vê hazretî ji bo proja re tê kirine. Projeyê me ê sereke wê li ser alî riyan de were kar kirine. Bi taybet hinder bajarê Kobanê û taxa Ni de. Wekî her kes zane taxa Ni piştî şerê Kobanê hat avakirin. Lê di halî xizmetê de hîn pir pê gerek e. Ji bo wê yekê em ê hîsal piranî xwe giranî xwe li taxa Ni de kar bikin. Ev ji bo ziftê û rê çêkirinê. Her wiha projeyê me din jî hene. Projeyê me hane ku wekî em bibêjin serf sihî. Li taxên hane ku heta niha di hundir bajarê Kobanê de serf sihî negihîştêkî bi taybet nêzî Miştenûrê, taxê Şehîd Kawa belkî hinek Botan Xerbî, Botan Şerqî li wî halî hinek tax hîn serf sihî negihîştêkî îsal em hewl bidin li wê wî halî jî kar bikin. Ê mubîdat heşerî em jê re dibêjin. Dermanî kelmêşa, mêşan, vaya terî niha demsala havînê germ e. Ji bo wê jî demekî pir nêzik da wê ew jî em li ser kar bikin. Em niha li ser kar dikin lê bi rengekî em bibêjin heta astekî biçûk e ne pir mezin e. Lê ema ku em giştî bajar û gundê girêdayî bajarê Kobanî ku em kanibin Hemlakê çê bikin û ew jî demekî pir nêzik da bê. Her wiha ji bo beşên paqijbûnê jî hinek projeyê me hene. Projeyê me yek deboyên ew hawiyên çopê jî wê li hinek taxên bajêr zêdekirin bibin û bi giştî ji bo êşixê û ji bo kolanê bajarê Kobanê de çi xizmet bê xwestin em hewl bidin îsal pêk bînin.